رایدارên Iraqê ragihandin ku di operasyonekî hevbeşiya saziya têkoşîniya dijî terorê ya Iraqê û hêzên koalisyona navneteweyî çeteyekî an jî serçeteyekî Daişê li Sûriyê hatiye kuştin. Ev serçete bi navê Abdurrahman el-Helebî bînerên me ew berpirsyarê operasyona ewlehiya derveya Daişê bû di heman demê de berpirsyarê plankirin û çavdêriya wilayetên dûr bû. سازیا تێکۆشینان لە دژی تەرۆری یا عێراقی راگەهاند ku serçete Abdurrahman el-Helebî destê wî di teqandina balyozxaneya Îranê ya li Lubnanê de heye. Her wekî hewl daye êrişên terorîstî li Ewropa û dewletên Yekbûyên Amerîkayê pêk bîne lê bi hewlên îstîxbaratî hatine têkbirin. Saziya têkoşîna li dijî terorê ya Iraqê dibêje piştî şopandina îstîxbaratiya çend mehan dirêj kiriye cihê wî hatiye diyarkirin. Piştre jî saziyên hêzên koalisyona navnetewî bi êrişekî hewayî ew kuştiye. Saziyê dawiye got diyar kiriye ku kuştina li Helebê ji bo Daişê xesarekî stratejîka mezin bû hêjayê bêbirxistinê ku di operasyonên di mehên bihûrî de du serçeteyên Daişê hatine kuştin.